Spas ku tîro mêvanê me ye. Doktor te li axaftinê birêz Zêzana ji xwe te bihîste guhdar kir. Dixwazim bizanibim ji xwe medyaya Tirkiye û berpirsiyarên Tirkiyê dema dawiyê de gelekî behsa nêzîkbûnê di navbera Tirkiye û rejîma Esed de dikin û dixwazin nêzîkbûnek di zûtirîn wext de çêbibe. Herî dawî ji xwe pêşniyara Serokê Tirkiyê ji bo Pûtîn bû ku civînek sêalî di navbera her sê welatan de yan jî serokên her sê welatan de çêbibe. Dixwazim bizanibim ji ber çi di deman ha de ev pêşniyar hat pêşkêşkirin û armanca Serokê Tirkiyê çi ye? Dixwazim derîna te çi tê derbarê bizanim. Spas. Bi heqîqet eger mirov temaşe ke tozekî mirov li pere paş vegere em ê bêjin wekû dibêjin bihara erebî em dibêjin şoreşa Sûrî ku çêbû. Yanî heyvek di du sê em hemû jî dizanin ne hewce ku em şirove bikin. Tirkî planekî wê hebû. Tî digot mesela gelekê tevli hebû bê tevli Tirkî dewleteke muessesatî ye. Ne got şexsek dibêje wa bike wa bike na. Tiştek terh kir planek inu mantiqa amin. Wa xuyay belkî zanî û stratejîya wa heye. Ew tişt pêk nehat. Gelekî Tirkî ser vê meselê kar kir tiştek pê nehat. Qûraxek du 11 sal derbas bûne anha rûniştin li ser wê plana wan ez wa texmîn dikim ser wê gotûgoziyê dikin heger çi Rûsya û eger çi Sûriya. Li ser avakirina navçeya ewleh e. Biner eger wa çêbûbana bi heqîqet ne Efrîn diçû ne Kobanê diçû elmuhim ne bibore Serê Kaniyê diçû yanî ew wilo ne ew şepirzebûjkê çênedibû ne hin Sûrî ne Kurda. Kurd gihane qûnaxekî di vê qûnaxê de tiştekî wan nemayî. Kurdî tiştek tune ebeden. Eger çi Qesed be û eger çi Nîzam be û eger çi Tirkî be. Plana Tirkî ana çi ye? Tirkî gihaşt qenaetekî ev mesele ne di xwe re jî berê tune yî. Sala di 2012 û 13 xelas bû yanî. Lê Îranê û Rûsya wana xas kir. Anha planekê danîn di tiştê esasî giringî ji bona Tirkî hene. Yek jî ev 3 milyon 4 milyon Ku li Tirkiyê hene Sûrî bi tevî ev vegerin yek. Ay tir heyva Hizêranê ew întixabat hene. Ew întixabat eger ew 4 milyon eger vegerin ji wana 4 milyon bi kêmayî Tirkiyê hene bo ji wan nerazîna bo wan nerazîbûna wana li ser va 4 milyon heye. Ew dengekî gelekî muhim e ji bona partiya AK Partisi. Ev haya du planê li ber çavan e. Lê tiştê ku îca veşartî bi heqîqet nayê gotin. Çi? Eger em werin alî Kurda. Kurd yanî Kurd biriya wan nema. Kurd mayî Qaseda, Kurd mayî PYD, Kurd mayî berî tenê PKK. Li gor berjewendiyê PKK. PKK bi heqîqet yanî baş e çi dikin. Ji roja ewil de. Biner eger aneke yên bixwe ez li wextê got şekî dibêjim gerek ez çareserî Baş doktor yanî biner ne tenha te ew xalê yan jî armanca Tirkiyê te eşkere kir ji bo çi serokê Tirkiye ev pêşinyar kiriye yan jî pêşkêşî serokê Rûsya kiriye. Derencam eger bê ser derencama bisekin netaîc wê ev encamên wê yan jî armancên wê wê cîbicî bibin. Ê min li gor nerîna me li sedî belkî 60 jî cîbicî bibin. Çima? Yek jî Sûrî bi anha bi cîkî diçê înhiyar yanî yanî werxandina ekonomîk a Sûrî. Tiştek nemayî. Mûçe nemane, xwarin tune, tişt biha bûyê, nefit tune, gaz tune. Yani tiştekî ez ê gelekî biçûk bêjim. Wextê ku li Iraqê Sedam Husên tê hisareke iqtisadî çêbû. Nefit miqabil xiza, xwarin miqabilî nefit. Anha hisareke iqtisadî serê Sûrî çêbûya. Eger çi qanûna Qeyser be, eger çi geyr mubaşir fasl sadis yani fasl sabe ne meselê elaqatê diplomasiyê qut bûne, meselê muwaselat qut bûne, meselê ekonomîkî hisar iqtisadî heye. Eger çi navê Ew ê kesê bêjin hûtê zengîn yanî yan jî kê nîzam yan jî kê zilamat nîzam ser wahî yanî em karin bêjin weka feslê sabe sadis hatî kirin. Bine biryara Umem Mutehîda ya mesela em wextê ku derdikeve taybet tê gihê qûnaxê wextê ku xeter li ser esayîş ya jî kî li ser wê dewletê îstiqlala wê siyasî hebe. Tedexilek çêdibe, tedexil ji xwe wek dibêjin teselsuleke tedrîcî ye. Tedrîcî ne hema zê lazim sîlah hücum ku ne wilo yî. Baş. Tewsiyat hene, qerarat hene, tenbîhat hene, gelek tişt hene. Vêcejbûna wilo anha wed'ê Sûrî ekonomîkîk ê milet bi tevî. Tevî hemû jî înhiyar çêdibe. Înhiyar çû. Qas yani neft muqabil xiza. Nefta Sûrî heye ew nefta ya li ku yê? Belê. Ew neft destê hineka de yê bigure bes. Bes birêz belkî gelek pirsyarê min hene û bi rastî dema min kir dikirim. Ew nefta ku heyî hemû jî ji alîkê dişî tişkî nîzam tê tîne. Dişî nîzam rê diriya wa cemaetê hanê rê. Ew hesab mana xwe qewim xwe Behsa redkirina Beşar el-Esed serokê rejîma Sûriyê kir. Eger ev civîn çênebû bi redkirina wî. Tu çi pêşbînî dike? Eger heye Tirkiye helwêsta xwe biguhere û êrişî navçeyên Sûriyên din jî bike bi vê redkirinê? Ew xwe planek heye. Lê ew plan sekinî. Ew plana ku ji bona êrişa mintiqa Qesr bikin. Lê nerîna min Tirkî gihatiya ne qenaetkî ew zerfê ku ana Rûsya tê de ye îstiqlal bike Ji bo berjewendiyê xwe. Berjendiyê wê ji kê di ser niqta ewil min got ew mintiqa Melazil Amin çêbê. Lê anha nema mayê mintiqa Melazil Amin. Anha dibêjê 28 kîlometr ya xwe 32 kîlometr ew e lazim e jê re. Ew yek. A dî tê ji xwe mesela qesed dibe got nemêne. A mesela got nemêne ji kê nabe. Yani tiştên ew kompromîs wê çêbibe. Yani her qesed wê bimîne. Qesed wana xwe Amerîka ye. Tişkê tir ne. Tişkê qesed bi destê xwe tune ye. Ew weke Weke murtezeq im serahet yanî. Ewaya destê Amerîka de ji bo ne berjewendiyê Amerîkî ne. Ji bo hifazê ser muxeymê holê dikin. DAIŞ bi qewet nebe. Tiştên Amerîkî tebet lê Amerîkî namin heta heta yek. A dîtir mesela dîtir ew penaberê ku Sûrî ku li Tirkiyê ne ew jî namîne heta heta. 3-4 milyonî. Demekî pêwistê planek pêdanî. Ew plana pê nerîna min Weke Tirkî wê bê kirin. Lê tiştekî hene gelekî seyr yanî û hemû kes lê temaşe dike bi rengekî ecêb yanî ew nîzam wê bimêne. Bes ew nîzama wê bimêne aya wê karibe mesela ekonomikî xwe bigire yan na. Xwegirtina wê jî teban tiştin hene lê eger dibine tiştek heye erê Rûsya û Tirkiya Baş e Amerîka jî di meselê de heye. Lê tiştek heye yanî bibûre Yanî ana weke e'la weke ragiyandin li berê hemî tiştî bela bikin wan nemayî. Tişt neqeba wa tenê dimîne ev tiştaya çareser dibe. Baş te behsa berjewendiyên Tirkiyê kir di vê derbarê. Dixwazim berjewendiyên Rûsya ji vê nêzîkbûnê ji te bizanibim. Ji xwe ew bûyê navbeynkar di navbera her du welatan de di pêşwaziyê li vê nêzîkbûnê dike. Her wisa Pûtîn pêşwazî li daxwaz yan jî pêşniyara Recep Tayyip Erdogan kir. Bi erênî temaşeyê wê kir. Baş e Berjewendiyên wê çi ye Rûsya di vir de? Zanê tiştekê mamosta ji kê behs kir. Mesela Rûsya anha di tengasiyekê de ye bi hacet e. Wed'ê wê yê eskerî min bêjin li Ukrayna gelekî zehmet e. Ne ma herb û çend kuştin wana na. Wed'ê Rûsya hemû jî yanî ekonomikî eger mesela wed'ê Rûsî ne weke Sûriya. Eger Rûsî înhiyarekî ekonomikî çêbibe Rûsya întîha dibe bi heqîqet yanî tiştekî wilo xuya li ber çavayê. Ji ber Rûsya ne Sûriyayî. Rûsya riba alemê erd, neft bêhtirî teqrîben ji Siûdiyê wajkê bêhtir e. Yanî gelek tiştê wê hene. Ev şer bê sekilandin miletê wê na ne weke van miletê tirê. Miletê Sûrî bi daxewa li pêşî rabû lê tarî nema. Ji ber çi nema? Ê got berê xwe dan Tirkî û bûn fesailê museleh, bûn têror, bûn niza. Yanî ev mesela hemû çi jî ev dirok bi wanekê hat kirin û wilo li jî kê. Baş. Baş e DAIŞ yek êk deqe. DAIŞ muhareba dikin. Baş e çima Muhareba Cebhet Nesra nakirin. Ew jî kê fesalê teror in. Yani tişkî wa tune. Ne ku ew tenê teror in, mana PKK jî kê teror e. Ew dibêjin dibê munazameke irhabî ne. Ne ez dibêjim yanî. Ew dibê munazameke irhabî. Anha bila temaşeke li li xerîta alemî a siyasî li Sûrî sê yanî rêxistinê teror ku alem hemû dibêjin teror hene. Deka baş çilo wê çê bibe. Nabe. Divê ku ev mesele çareser bibe. Bila mamosta dewlet sê tiştê wî esasî ye. Baş bes, bes Rûsya ji Tirkiye gotibû li ser şerê wê bi, bi, bi Ukrayna re ew ê li hember Sûriyê tenazula meydanî û siyasî bike. Bi nerîna te wê bi çi rengê bike tenazula Rûsya? Mesela yanî berjewendiya Rûsya ji bo wê ne mesela anî wextî yanî ji ber bi haceta Tirkiyeyê. Behra Reşeyê, xaza gotê di Tirkiya re tê, ekonomîka wê na. Tê bîra min carekê berî çend salekî bacan yanî tematim Amerîka ser Rûsya xwe dikir ji bo mesela got teyareka Rûsya hat ketibû li Behra Reş. Digot dinya xerab bû Rûsya ji bo la tematim. Bêje tê bacanê sor e. Bigihê qonaxekê, bigihê mesela bingeha ekonomîk ya Rûsî ewro naqede. Rûsya wê çareseriyekê bibîne ji bo mesela rezabûna Tirkî. Yanî em bixwazin, em nexwazin û em bêjin, em nebêjin divê ku bibe. Bes bi daxewa weka bi Sûrî re bi tevî yanî ev qeder mesela ku dê terefekî ew qas kuştin û ew qas qêrandin û ew qas alem û penaber û nivê Sûrî penaber û talîcikî Tirkî xwe ji pişt wana bide alî weka Dewletê Xelîl. Baş. Ser helwêsta Amerîka li ser vê nêzîkbûnê tu çi pêşbînî dike? Xwedê bi nerîna min eger Tirkî bes bê erê ji bo Tirkî roja di dua Qamişlo jî wê bide ber xwe Tirkî. Serahet yanî. Lê wa xuyayî Tirkî ada ev muhawelata dike mesela Rûsya re û rejîmê wan îbtîzaz e ji bo Rûsya Amerîka bi serahet yanî. Yanî wî gelek tişta bide Rûsya ji bona ku levhatinekî Yanî çikî ne levhatineke heta bes ew li bendî nerîna Amerîkiya ye. Amerîkî bê erê Yanî fişarê li Amerîka fişarê li Amerîka dike ji bo encamdana operasyona xwe. Berê operasyon hemû tişt hazir e. Hemû çik jî berê di heyva hemû tişt hazir kiriye. Lê mesela Amerîka ye. Amerîka jî bedîl tune ji be qesed ji bona ev DAIŞ'ê ku hene. 70,000 90,000 kes hene. Kes xwe nadibe wana. Ev mişkile ma yanî ev mişkileka cîhanî ne ku mesela Sûrî yan a Tirkî wana. Tirkî roja ewil de wextê ku ev mesela qesed çêbû eger Tirkî xwe daba ber ji xwe qesed yekcar li holê nemabû. Vê cemayî ser mesela kar çi levdû dikin tiştekî nexuyayî yan çi walayi ev çi qasî bêjin hemû esas yer tune yî. Ew levdû dikin ew biryarê disên. Zor spas.